مطبع رنگ جهه چاپکرینە هەر تشتێکی تە بڤێ و کاڵیتیە هەری باش و ئەسلی. حکت بخوازی کتاب گوڤار ڕقعانجی هەر حاجەیەکە تەیە چەپکردنێ بە کالیتیە بلند بەهۆری و شێوازێکی هەری باش لە مەتبع ڕەنگە. ئەم جەهاز و تەکنۆلۆژیên nû dişixulin da ku hemû karên me yên çepkirînê bi şiklekî rast û dirêst pêşkêşî we bikin. حرفên 3D demanê 5 sala riqên 5 mîter û nîv ev kalîtîka herî baş. Metbe'a reng hilbijartina te ya herî rast e. Heger tiştek ji te re bivê û biha be, were metbe'a reng dikarî bi qestê mehane wergirî. Nav û nîşan li Senter Sinûnê pêşberî dewrê wextê ji dewra Sinûnê berê bi geracê çî destê rastê. Hûn karin li ser van reqemê telefonê xwe bigihînin. Reqema Asya 0773 888 5 777. Reqema kurek 0705 015 75 04.